Dem hatiye ku em vegerin babetên serekî yên bernameya xwe ku berî niha me behs kir Şîrîna Xanê ku bi xwe ji binemala edîbê mezinê Kurd Ehmedê Xanê ye niha bi riya Skypeê ji Stenbolê mêvana min e. Bila hinekî li ser strana wê ya ku berî niha me bihîstî em nîqaşan bikin. Şêrîna Xanê eger dengê min tê te, tu gelek bi xêr hatî ji bo yî bernameya Hashtag hêvî dikim tu gelek baş bî. Berhemê te yê nû jî pîroz be ku bi navekî balkêş te çêkiriye ew jî Peyrewa Xanî ye. Gelo peyama te ji vê stranê û ji vê navnîşana bi qedr û qîmet çi bû gelo? Silav rêz, gele spas. Peyama min ji vê stranê behsa hejkirina welat dike. Ez ji welatê xwe hez dikim. Dixwazim welatê min bibe yek. Behsa welat dike. Ez hez ji welatê xwe dikim. Wek ku Şêx Ehmedê Xanî jî berê 300 sala gotiye, eger welatê min miletê min bibana yek niha xwediyê xwe welatekî bû. Rast e. Bûna te ji binemala Xanî, binemala edîbê mezin ê Kurd çi bandoriyek li ser te kirî da ku tevlî cîhana hunerê bibe? Wekû ez ji binemala wî ez wekû min strana xwe de ji gotiye ez peyrewa Xanî me. Ez rêya wî diçim ez yanê daxwaza wî dixwazim yanê bicivînim wekû ew dixwaze welatê wî bibe yek însanê yanê mirovê wî bibine yek daxwaziya wî ew e em Kurd bibine yek. Ez rêka wî diçim. Gelek baş e ji kengî ve te dest bi karê hunerî kiriye? Eger piçekî tu ji bo bînerên hashtagê behs bikî. Ez saliya xwe de temenê heft saliya xwe de min dest stran gotina kiriye. Malbata min malbateke hunerî ye. Babê min, kalê min, kalê min berê de dengbêj bûye, babê min strana dibêje. Tembûrê lê dide. Min çavê xwe kir û ez nava malbateke hunerî da bûm. Rast bêj. Ji bilî stran gotinê gelo tu dikarin çi amûreka muzîkî lê bide? Yanî ez ber bavê xwe tekî pîçekî hîmê tembûr lêdanê bûm lê min êdame neda. Lê ez difikirim dîsa paşerojê tembûr lêdanê Yanê îdame bidim û lê bixim. Baş e bîroka çêkirina vê stranê ji çawa ji te re hat, te îlhama xwe ji çi wergirt, te ça biryara xwe da ku vê stranê çêke, demekî dirêj e tu stranan dibêjî bo çi niha te hez kir peyrewa xanî belav bike? Belê ev hizr ne ya min bû, ev fikir ne ya min bû, ev fikir aliyê mamosta Edîp Çelikî. Ev stran fikirî û Min ra çêkir û xwest min girêdayî dîroka malbata min bike. Rast e. Peyama te ji bînerên Kurdistan 24 re bi taybetî eger em bêjin gencê di temenê te de çi ye ew ê hez ji muzîkê û hunerê dikin? Çi riyê bigirin baş e, li ser çi şopê herin? Û peyama min ewnek hunerê yanê rêka hunerê de diçin dixwazin her tim berdewam bin û rêka hunerê biçin wekû yanê dengê wekû em hunermend dengê welatê xwe ne û min strana xwe de ji gotiye em bibine dengê welata xwe em êşa welatê xwe bi awaza bi strana bêjin. Yanê daxwaziya min ew e her kesekî nav hunerê de çi rêka xwe baş biçe û dewam bike. Karvedanên vê stranê çawa bû, xelkê çawa pêşwazî li strana te kir? Mesaj bo te hatin li torên civakî, telefon, çi gotine te, destxweşî li te kirin gelo? Belê destxweşî li vê strana min gelekî ji min re hatin û gelek pê kêfxweş bûn. Lê mixabin ev strana min gelekî demeke nebaş ser ev keça welatê me Jîna Emînî wefat kir û gelekî nexweş ev pê rencîde bûn rastî dilê min jî pê êşiya wekû xwişkekî wekû hemwelatiyekî nav vê navbenê de hate parvekirin min jî destxwayî kir strana xwe Parwe nekir û me got bira hindekî dilê mirovê me, dilê yanê vî malbatê hindekî êşa wan. Yanî êşa wan êşa me ye jî rastî ez ji aliyê xwe de jî tesliyetê ji wan re dibêjim. Ji miletê xwe re jî dibêjim. Me dest xwe kir yanî strana xwe min zêde parva nekir. Yanî aliyê însana de jî min re baş hatin yanî kommentê gelek baş hatin û strana min pêşiya yanî xweş dîtin. Wekû hunermendek ta çi radeyekê dikarin piştgiriyê li keysa Mehsa yan jî Jîna Emînî bikin? Bi çi awayekî hûn dikarin piştgiriyê lê bikin û li kiçên wekî wê yê ku rastî zulmê dibin, dibe ku ne keça yekem û ya dawî be jî? Wele ez li xelkê xwe, li miletê xwe dixwazim yanê nesekinin û hetim piştgiriya vê keçikê bikin. Yanê çawa bêjim dahî tiştê wiha çênebin ji me re yanê ji berê de rastî zilm ji me kurda re ji keçê kurda re dibe. Yanê tiştekî gelekî nexweş e. Rastî meriv gelekî pê diêşe, dilê meriva gelek pê diêşe. Rast bêjî. Li dawiyê em hez dikin bi wî dengê xwe yê xweş stranekê pêşkêş bikî. Dibe ku tu vê stranê pêşkêşî ruhî Mehsa Emînî jî bike. Erê rastî ez ê straneke dengbêjî bijim. Lêlê dayikê lawkê Metînî. Ez vê strana xwe pêşpêş yanî pêşkêşî Mehsa Emînî û malbata wî dikim. Kerem bik. Lê lê dayikê heyranê tu yê rabîm Xwekê bi xwedêkê roja şemiyê serê min bişom Em lavekê biskote morî beriya min çêkêm Hey lê Heval û hogirê me çûne mexlûmê şêx. Keçik bişirin pey kîmetînî de Pêra bêjin asim bû berêm keçikê eger bixwaze bila bixwaze eger tê min direvîne bila bidirevîne eger narevîne wê sibê Feleka mixayneyim Gidina mixabine miranayim Domim hey domim. Gelek baş e Şêrîna Xanî gelek spas tu her hebî dengê te xweş jî her bimîne spas ji Stenbolê tu mêvana min bûyî.